Arastina darê Krîstmasê ji bo roja dayîkbûna Îsa Mesîh yek ji nêrîtên herî kevnên Krîstiyanan e. Herçend yên nekrîstiyan jî li mala xwe darê Krîstmasê dixemilînin. Medya pêlîstokên kevin jî bi dar vedike yên ku dapîrewê ji serdema Sovyetê taniha parastin e. Bêguman, beriya her tiştî hem dar hem jî pêlîstok rojên herî bêxem û herî bextewarên zaroktiya medyayê tîne pîrewê. Arê bavê me Kurd û mama me Rûs e. Ez kare bi Kurdî bêjim, bes ez dixwaze bi Rûsa bêjim. Malbat mezin e. Cejna me ya Rûsî hene, cejnên Kurdî jî hene. Bêguman, em Krîsmasê jî pîroz dikin, Newrozê jî pîroz dikin, serê salê jî pîroz dikin. Paskalya û cejna Qurbanê jî pîroz dikin. Em wan hemû mîna hev pîroz dikin, cuda nakin. Li vê malê yê li navenda Moskowayê ji pêşvazîkirina mêvanan û îkramkirina qehweya bi hêl bigire ta bi dengê amireke muzîkê ya Kurdî her tişt ahengeke siruştiya avhewaya kurdewarî diafirînin. Tevî ku zimanê danûstandinê bi Rûsî ye. Rastiyeke civata Kurda heye. Dibêjin ji derve bûkekê hat malê, ev mal bi tewayî guharand ser milletê xwe. Lê li mala Doktor Civan berewa jî wê tê jiyan. 40 sal berê Doktor Civan bûye zavaya vê malê û ev mal bi tewayî bûye mala Kurdî, heta Krîsmîs bi tembûra Kurdî tê pêşwazîkirin. Doktor Civan ji Rojavayê Kurdistanê ye û hê di serdema Sovyetê de ji bo xwendina bala hatiye Rûsyayê. Dema biryar daye ku jiyana xwe bi keçeke Rûs re bike yek, ne cudatiya bawerî û ne jî ya kulturî ji van re bûye asteng. Heşqa mişlome, em iltaqek bûn, Xristiyan me re bûn, Ermenî me re bûn. Ewa ji va eîdadkir em zar bûn, bi rastî em diçûn kenîseyê jî bo erib wexta rojbûna Îsa yanî tişkî xerîb tin neyê yanî. Gelkî yanî bi rastî ew malbata me û cawê û bavê berê kakê gelkî ihtirama me jî digirt. Yani digo ev ê wayî divê em ihtirama vî eîdî bikin. Em jî ihtiramê eîdê wa dikin. 6 salê bûka Kurda. Ez çûm Kurdistanê, Kamışlo, Hasakî, Mêvan. Soyîdînîya dwûch kultur. Biyekirina du kulturan ji bo min pir asan bû, ji ber ku min kultura hevjînê xwe pesend kir û wî jî kultura min pesend kir û me hemûyan bi hev re têkil kir û hemû cejin bûneyek. Dema ku dilovanî, hezkirin û hevtêgihiştin hebe, pesendkirin jî asantir dibe. Тогда и принимается всё, и нету, всё это идёт легко. Di bingeha her cejnekê de cewherekî dînî heye lê wekî di mînaka vê malbata têkel de jî tê dîtin, giringiya cejnekê ne di cêwaziya wê dînî belkî di hêla wê ya pêkhener de ye. Ну и, наверное, самое главное то, что Dibe ku di van cejnan de ya herî giring ew e ku her netewe li gorî xwe pîroz dike. Lê daxwaza hemûyan yek e, aştî, bextewarî û aramî. умиротворенности. Civata Rûsyayê ku bi giranî Krîstyanên Ortodoksin roja ji dayîkbûna Îsa Mesîh li dawiya heftiya pêşîn ya sala nû pîroz dike. Kamşeda Derûdaw, Moskov.